Lê Rojavayê Kurdistanê PKK, PYD û ciwanên şoreşgeriyên bi ser PKK ve kiryar û binpêkirinên xwe de berdewam in. Lê di vê dema dawiyê de zêdetir kiriye. Bi taybet revandina zarokan û leşkerkirin û binçavkirina wan êrîşkirin lê ser ofîsên pedekesê û enekesê. Ya herî dawî jî nivîsandina sloganên li dijî Partiya Demokrata Kurdistanê lê ser dîwarên ofîsên enekesê. Lê gorî zanyariyên Rêbazê News ku grûpek ciwanên şoreşgeriyên bi ser PKK ve derengiya şeva sêşema borî gotin û sloganên li dijî Partiya Demokrata Kurdistanê lê ser dîwarê ofîsa Encûmena Xocehiya Tirbispiya Encûmena Niştimaniya Kurd lê Sûriyê nivîsandine. Her lê gorî jêderên Rêbaz ku heman grûpa ciwanên şoreşgeriyên bi ser PKK ve heman gotin û sloganên li dijî PDK lê ser dîwarê malan û dergehê dukanan jî nivîsandiye. Herwa PYD û rêxistinên bê serve welatiyên bajarê Kobanê neçarkirin ku derkevin xwe pêşandanan û gotin û sloganan lê dijî Partiya Demokrata Kurdistanê û Serok Mesûd Barzanî bêjin. PYD û biryarê xistin û grûpên xwe yên ronixûmandî di şewtandina ofîsên enekesê û partiyên wê de berdewam in ku di 6 Eylûlê de û di heyama 48 demijmêran de du caran êrîş bire li ser ofîsa Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya li bajarê Dirbêsiyê û ala Kurdistanê û logoyê pedekesê şewitandin. Hemû kelûpel û amerên di nava ofîsê de têk birin. Her di heman roja 6 Mehê de bombeyek destî avêtin di nava ofîsa Encûmena Niştimaniya Kurdî li bajarê Dirbêsiyê û ew bombe teqiya û di encamê de hemû amer û kelûpelên di nava ofîsê de têk çûn. Her di 24 tebaxa borî de jî PKK, PYD û rêxistinên bi ser wan ve ofîsa Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya li bajarê Amûdê şewitandin û hemû kelûpelên wê şikandin. Berdewam ofîsên Encûmena Niştimaniya Kurdî û partiyên wê ji aliyê PYD û rêxistinên wê ve li Rojavayê Kurdistanê têne êrîşkirin û şewitandin û kelûpel û amerên tê de têne şewitandin û desteserkirin û dergehê ofîsa têne girtin û hemû corên çalakiyan têne qedexekirin. Ev kiryar tenê ji bo tunekirin û qedexekirina jiyana siyasî li Rojavayê Kurdistanê û ji bo pîlanê xwe yê li dijî dozagelê Kurd bibe serî. Lê tevî wê yekê jî enekesî û partiyên xwe di kar û xebata xwe de berdewam in. Tevî encamdana van binpêkirinan ji aliyê PYD ve li dijî enekesê û partiyên wê li pêşiya çavê Mezlûm Kobanê yê ku di navbera her dem û demekî de derdikeve û soz û daxuyaniyan dide ku wê binpêkirin werin rawestandin û kesên berpirs werin sizadan. Lê taweke niha jî Kobanê bêdengî helbijartiye û di vî derbarî de jî çavdêrên Kurd dibêjin bêdengiya Kobanê tenê têwateya ku ew lê ser kiryar û binpêkirinên PYD razî ye.